خانما شامê her pêvajoyek ji dîroka mirovahiyê bûye dîdevana hên kesayetan êgo padoreke mezin li ser dema xwe kirine. Dibe got ev tiştekî asayî be, lê tiştê seyr ew e got wan serdemên zor û zehmetiyê de jinek derkeve û bi rengekî balkêş mohra xwe li rûpelên dîroka serdema xwe bixe û mîna alê di her demê de li ba bibe û were bi bîr xistin. Ji xwe ya jê seyirtir ew e got ev jin Kurd be, çimkî deselatdar û dagirkeran neheqî û zordestî li gelê Kurd bi giştî û li jina Kurd bi taybet kirine. Jin cihekî taybet di civaka Kurdê digire, ango jin jî mînamêran di birêveberina malbatê de xwedî serwerî û biryar e. Li ser vî babetî nivîskar û lêkoler Martin Van Bronsên sala 1993 de di lêkolînek xwe de dibêje civaka Kurd bi destelatdariya mêran dihat nasîn. Lê diyar e got cihekî jina Kurd yê giring û berbiçav di civakê de heye. Gava got em li dîrokê dinerin, em dibînin got jina Kurd birêveberiya êl û deveran kiriye, her wiha bi rengekî aktîv xêrîkî siyasetê jî bûye. Dîroka Kurdan bi xwe bûye şahida berzbûna hin jinan, goroleke sereke di civakê de lîstine û serweriya malbat, êl, gund û bajarên xwe kirine. Şerefxanê Bedlîsî di pirtûka xwe de ya bi navê şerefname balê dikişîne ser jina Kurd ya birêvebir. Her wekî çawa Helîmxanê serweriya Paşqelayê dikir, her wiha jina bi navê Fatîme birêvebira êla Êzîdiyan û Meryem ji malbata Nehrî got qedrekî wê yê giran li nav êla wê hebû. Dîroknasê Rûs Pasîlî Nikîtîn li ser Edîle Xan wiha dibêje. Edîle Xan ji êla çaf bû, di dema xwe de serweriya bajarê Helepçeyê dikir. Xwediya hêzeke mezin bû û bi hemî hêza xwe birêveberiya êlê dikir. Bi navê Xatûna Lehengan dihat binavkirin. Asênat Berzanî di navbera salên 1590-1607 jiyaye. Jineke Kurd e bawermenda ola cihûyan bû. Asênat yekem Haxan bû got Tilmûd û Tewrat baş xwendibû û di bikaranîna zimanê Ebrî de şareza bû. Li dibistanên ola cihûyan mamosteyeke binavû deng bû. Cihû asênat heta roja me ya îroyîn wekî jineke pîroz dibînin. Di serdema dewleta Eyûbiyan de jî jin darî çav bûye û ber bi şûnecihên bilind ve rapeliye. Jinên Nola Rebîa Xan û Xanima Şamê di malbata Eyûbiyan de pêşengî kiriye, got her du jî xuşkên Salaheddînê Eyyûbî bûn. Dewleta Eyyûbî Dîroka Kurdên Eyyûbî qonaxeke giring e ji dîroka misilmantiyê bi giştî û ya Kurdan bi taybetî. Ev giringî jî ji wê yekê tê got Eyyûbiyan karî pêvajoya bûyerên mezin ên dîroka Rojhilatê biguherînin. Eyyûbiyan cihê xwe mîna hêmaneke çêlak û bayeberz di meydana siyasî de girtibû. Wan di demeke hestiyar û tirsnak de ji dîroka dewleta Îslamê re nûneriya misilmanan kir.
خانما شامê خانما شامê Sit Şam keça Necmîddîn bavê Elşikir Eyyûbî kurê Şazî kurê Merwan e. Di sed sala duwazdan de li Şama paytext jî dayîk bûye. Hin jê der amajeyê pê dikin got navê wê Zumurrud e û hin dibêjin Fatîma ye. Nivîskara Renda Etiya di gotareka xwe de wê bi navê Fatîme dide naskirin. Her wiha lêkolerê dîroka zanista Îslamî Îmadil Ermeşî di lêkolîna xwe de ya bi ser navê Dibistanên Eyyûbî li Şamê yan jî El-Medârisîl Eyyûbîye fî Dimşq dibêje. Kesên dibêje ku navê xatûna Şamê Zumurrud e şaştiyeke mezin derheqê wê de dikin. Çimkî navê wê Fatîma ye û Zumurrud navê neviya wê ye. Keça kurê wê Husameddîn e. Piştî mirina Husameddîn dapîra wê Fatîme ew bi xwedî kiriye û Zumurrud li ber destê dapîra xwe fêrî gelek tiştan bûye. Fatîme mal û milkê xwe ji Zumurrud û zarokên wê re hiştine. Ji ber vê yekê di hin çavkaniyan de bi navê Zumurrud hatiye nasîn û di hinan de bi navê Fatîma. Xanima Şamê keça Mîr Necmîddîn û xuşka herî biçûk ya Salaheddînê Eyyûbî ye. Sîh û pênc kesan ji malbata wê mîrîtî û padîşahî kiriye. Xanima Şamê bi nasnavê Sit Şam hatiye naskirin. Ne hema ji xwe ve ev nav lêkirine, lê ji ber got hêjayî navê Xanima Şamê bû, nîştecihên Şamê ev nav lêkiriye. Di nav malbateke wisa de mezin bûye, got di her hêlê de bi pêşketina perwerdeya zanistî li pêş bûn. Gelek zanyar û feqe li heyamên deseladariya Eyyûbiyan de derçûne. Hezkirina wê ji nîştecihên bajarê Şamê re bêsînor bû. Ev hezkirina bêsînor bû sedema gotevahiya jiyana xwe ji bo rajeya bi pêşketina zanistê û kes û malbatên xizan terxan bike. Tovên avakirin û bi pêşxistina perwerdeyeke cuda dançandin bi hemû hêza xwe û bi her rengî mal û mewdanên xwe xistin xizmeta gel û zanistê. El-Zehebî yê dîrok nas wiha behsa Xanima Şamê dike. Xatûna xanimên serdema xwe bû. Mala Xatûna Şamê qoblegeha bêzaran û minareya windayan bûn. Lewra hêjaya navê Şaha Şahan, Xanima Xaniman û Sultana serdema xwe bû. Bûyera El-Kerk Kesayeta Xanima Şamê gelekî nêzî dil û hişê Salaheddîn bû. Têkiliya di navbera wê û birayê wê de şahê serdema Eyyûbiyan Salaheddînê Eyyûbî pir balkêş û pîroz bû. Dibêjin got rojekê ji rojan Xanima Şamê ji bo got heca mala Xwedê bike. Berê xwe ji bajarê Şamê da Meka pîroz. Kurê wê Husameddîn jî hevriyê wê bû. Dikên deverekê nêzîkî bajarê El-Kerk li Ordunê. Wê demê serwerê deverê serwerekî xaçperestan yê bi navê Ernat bû. Ernat rê li Xanima Şamê û kurê wê dibire û nahêle gobiriya xwe de herin. Gava got Salaheddîn vê bûyerê dibihîze, soz dide got vê yekê ji Ernat re nehêle. Ji ber got û bêsedem rê li kerwanên xuşka wî Xanima Şamê biriye û bêrêzî li wan kiriye. Salaheddîn biryara kuştina Ernat dide û piştî demekê soza xwe bicîhtîne. Di cenga Hatînê de Ernat dîl digire û dema doza misilmanbûnê jê dike û Ernat erê nake, Salaheddîn wî dikuje.
ست شاب د مالباتا ایوبیان ده کیبانویا هری بناوو دنگ بو براین وی اون نور الدین شاهنشاه شاهب البکی المعظم شمس الدين طوران شاه شاه الاسكندرية العادل سيف الدين وزهر الدين سيف الإسلام هروها خوشكا ربيع خاتون بشتگريا براي خواه صلاح الدين دفتحة قدسي دا كريا ورولك برمزن بريخستنا جنگي دا وكارو بارين سياستي وبريفبريا دولة أيوبي ليستيا ست الشام بمحمد كوري عمر كوري لاجين راشودكا كورا كيوان چه دبا وناوي حسام ليدكن بشتي دمكي هفجيني وي محمد كوچا داوي دكا باشي بكور مامي خواه ناصر الدين محمد كوري شيرغو راشودكا ولحمسي بجيه دبا صلاح هزار وصد وحشتي وششانه هفجيني وي ناصر الدين كوچا داوي دكا وسرمايكي باش جيرد هيلا باشي بري خود دا شاما پایتخت مالك مزن لرخ بمارستانا النوري دكرة ولو الرودني ببراي خواه صلاح الدين را دو آستين بلند خوند جخوان دواني گو بماموسته که پایا بلند برنگکی اکتیو درس ددان جنين شامي حتا گو بو کسایت که مزن دوان داینين اولی ده هروها خانما شامی دملی چیکرنا درمانان ده درمانخانه اکا آوا کر گوشنا یکم بو ده سردما خوده به پیشکتنین بویرنگی پیک آنین اف درمان جلشگران ره دشاندن ین گول دشی خاچ پرستان شرد کرن آوا کرنا درمانخانه در فدا گلک جنان گووکی کارمند لی کار بکن و کار لپیش بخن نزی صد جنی لوی درمانخانه کار کر و مرجی خانما شامی یه بجراندنا کارمندین جن وهابو جنا گول درمانخانه کار بکه دوی فیری خوندن و ازبرکرنا قرآن ببه هروها د سوار چاکیه ده شاراز به چاغاجه پرسین کاچما داخوازا شارازابونا د سوار چاکیه ده جنان دکه گوت جبرگو اف جنجی شروانن و دوی وکی شروانن دشر ده جبو هر تشتی آماده بن هر دم لمجارا به پیش خستنا پرورده دخبتی هروها دو زابری خستنا جنا جی دکر طابورا که جنان بناوی طابورا تندرستی دا آوا کرن جبو گو برین دارو نخوش شر درمان بکن دما شر و جنگین صلاح الدین و طابور رولک مزنه د میدانا شرده لیست خانما شامی و آوا کرنا دیبستانان خانما شامي دو دبستان أولي ين مزن آوا كرن المدرسة الشامية البرانية صالح هزار وصدو حفتي وحشتانة بنقهاوي هات دانين وصالح هزار وصدو نوتو يكيدا هات تمام كرن دبستانا دو يمجي المدرسة الشامية الجوانية قو بشتي مرناوي هات آوا كرن دبستانا شامي يا هندرين ودبستانا شامي يا دروي دوان هردو دبستانان ده پروردين زانستي درباري اولا اسلامي ناسکرن و شیروفکرنا قرآن پیروز ده دهاتن داین. بقاسی 600 سالان وانه لفان دبستانان دهاتن داین. دبستانا شامی یا درویه
حتا 100 ساڵا بیستاژی هاتیە بکارئانین و دەمەکێ بوویە دبستانە سەرەتایی یا زارۆکێن سێوی. دبستانە شامێ یا دەرڤەیی di serdema desthilatdariya Zahir Seyfeddîn Berqûx de sala 1390 bi giştî şewitî û careke din hate avakirin. Niha bûye mizgeft û bi navê Camiya Xanima Şamê tê naskirin. Di van dibistanan de zanyarên olî yên bi nav û deng wekî mamosteyan xebitîne. Mîna mezinê parêzeran Ibn Sînî Eddewle, Ibn Ebî Esrûn, Eşşeyx Ibn Qadî Şehba, Teqîddîn Ibn Eclûn, Şeyx Teqîddîn Sibkî, Şeyx Taciddîn Sibkî. Şertê Xanima Şamê ew bû, got çi kesê di van dibistanan de kar bike, li tu dibistanên din kar neke û hemû hêza xwe bi dawane dayînê. Mala Xanima Şamê li rexê nexweşxaneya Bêmarîstana Ennûrî bû. Nexweşxaneya bi nav û deng ya got Nûriddîn Mehmûd Zingî ava kiribû û ji bo her kesî bû, çi maldar, çi hejar û pêdiviyên wan bicihtanîn. Lewra xwesteka Xanima Şamê ya sazkirina dermanan li pêş ket û kire dermanxane. Têzanîn ku başê mala wê bû dibistana Şamê ya hundirîn. Xanima Şamê Sitt Şam sala 1220 li şaba paytext Goca dawîn kir û li dibistana Şamê ya derveyî li rexê gora kurê wê Husamiddîn li axê hat spartin. Dibistana Şamê ya derveyî bi navê dibistana El Husamîye jî dihat naskirin. Hem ji ber got hostayê got ava kiriye navê wî Husamiddîn bû, hem jî ji ber got gora kurê wê Husamiddîn li wê dibistanê bû. Dirê û resmê cenazeya Xanima Şamê de bi hezaran kes amade bûn. Dibêjin got dirê û resmên cenazeyên tu jinên beriya wê de ew qas xelk bejdar nebûne. Vê jinahan kedeke pir mezin di serdema xwe de daye. Li nêv pelên dîrokê xwediya cihekî pîroz e. Jina got ji milê dilovanî bi xwedî derketina li xizan û belengazan û bi karanîna zanistê li gor pêdiviya serdema xwe roleke mezin lîst.